Em xêrhatina we dikin ji bo şebeke û îtîsalata, şebekeke sab û teban nîne. Bajarê Dêrikê bi rastî ji hemû bajara gunehtir e. Em dixwazin ino şebekeke sabit hebe. Cariya Sûrî hebû baş bû bes niha ti şebeka sabit nîne. Meselen em koreke, Vodafone, Turkcell ewna jî ku ya Sûrî tê tadariyê lê dibe. Bes ino em dixwazin şebekeke sabit meselen korek ino demê bêhtir şebeka mestir ke an meselen Sûrî karibin meselen daim bê ke meselen xwe danê meselen mehel yanî anî nav daat carna em zan em ê çi xetê biştexilin. Bîkûn her sê xet jî ne mitwefir in. Bi daata xirê carna em em mîn hîviya bi daat yanî ne bi îtîsalata bê nameşê carna heta erdî qut dibê. Xwedê birîna îtîsalata tadariya wê na Li vê li vê herêmê gelek e yanî. Yanî me ji dinyayê tevî qut dikê. Ne bi xêra korik bê ew îtisalatê tirkî bin em ji dinyayê qut in. Îtisalatê erdî jî nînin û ê fedaî jî nînin. Xwedê tesîrayê gelekî heye yanî gelekî dirûriye şebeke çiku meselen hevalê me hene yan mirovê me hene çine îmtîhana li Hesekê li Hemsê derê welê em nika meyzin exbarê wa wed'ê vî wed'ê nexweş û şebeke ney gele zehmet e. Xwe em niha meselen li Şamê ye salê heta salê min carekî dikarin pê re biştan yan divê em hen ser şara pê korêk biştan yan tirkî biştan. Tacirkê qundra me. Ev belkî 15 roj taleba bidaat kirî ke telefon nîne ma re biştexilin. Em zibûnekê were mêjin wela sibe ji me re were an ziwarê bîkûn derket ne rast derket ew diya me. Em em nika salê tacirê xwe re. Ev sebebek reîsî ye. Mal tiştekî min re lazim bê telefona ardî ev defa roja pênc rojan qut bî. Neqa min û pîreka min de ev ez nikarim îtisal bike yanî. Xile wî hebe ez bikarim biştexlim. Yanî gelek esbabê hene yanî. Te çi bivê yanî belkî dostekê min li carekî li derekî ye telefon ji min re diror ye feradan an mala babê min li gund in ez xwe re biştexlim. Telefon xile wî nebê mişkile yanî. Xeta Tirkî hemî kesî nîne û ardî li gund nîne feradan. Yanî gelek hema tu çi bêje te çi mişkilê bêje dikarî bî heye. Tedayî gelek heye. Şolê me û karê me ka min ser şebekê û ser îtîsalata ye. Lê baş bi xêra va înternetê fedaî gelekî meşakê me hel kirin û yanî ne buwa ba gelekî şolê me zor bû. Yanî kara here derkeve ji dervê beled heta tu korek biştexilî an tirkî biştexilî teklîfê ji xwe bêhtir e û tan jî şebekê jî ne safî ye. Yanî em ji devdû taze fêm nakin. Lê baş ev înternetê fedaî hinek meşakê me hel kirine. Lê bes tu car nabe weke ku îtîsalatê mehellî hebe, şebeke mehellî hebe ew gelekî rehettir e tu li ku dê bitê biştexilî û şixulê xwe ser rast kî. Tesîra birîna îtîsalatan gelek heye û ez wek mehelekî xwe yê mehelê îtîsalatan gelek em gelek tesîra wê dibînin û ji xêrî welê yanî şelel teqrîben şelel şelel kamil dikeve di heyata însan de însanek bixwaze yekî bigire yekî bibînê û îtîsalatê ecnebî îtîsalatê êdî nemane Yanî salatê bedîl in em dibêjin wa lê bes muklif in ser xelkê alem divê serê bana şebeka bigerin he ser şara filan derê heye filan derê nîne bedîl ji salatê mehellî ne û birîna wê ser me gelekî gelekî zor e. Bi rastî mişkila qutkirina şebekê ne mişkila min tenê ye, mişkila milet hemî ye. Ino şebeke qutbê ev çitkî gelekî zehmet e. Ino xasten ev telefonat lazim in ji her kesî re heta lew nava nava beled de bê wele ji derveyê bê xasten wek me niha ehlê me Ewropa zehf in bi ji derveyê beled yanî. Divê mo tewasil bê bi wara an heta diminê beled yê xwe kemo xasten di vî odeyî de bixwaze heta herê sûkê heta herê dewrekî yê vegerê. Lazim dê mo bitaminê ser an çitin lazim in carna mo tewasil bê pevre. Nîne zehmet e ev çit yanî niha şebeka Sûrî nîne em mudter in her yê Tirkî bînin an yê Korek bînin û hemî dera nîne nakişînê. Yanî ev çitkî gelkî zehmet e daxwaza me in û şebekeke mehelî çêbê diminê beled in û ev mişkile hel bê ya hemî ya.